Just beautiful. Wêneyê berê yê Hartford li ser lapkan, pêlavan û cil û bergan hatine ristin. It's part of our social history. Ev e behreke ji dîroka civaka me ka çawa xelk cil li xwe dikirin û nîşana wan çi bî. Ji ber vê çendê ye devera Hartford ya bajarê Maryland ya dîrokî ev projeya dest pê kir. Xelkê vêrê şûna ku van cil û bergan bavêjin bo xêra xwe bo me tînin ku yên berî çend nifşan in. Karmendên xêrxwaz cilên ku bi kêr tên ji yek cuda dikin. Paşî bi bêhnfirheyî nihêniyên pişt her parçeyekê vedibînin. You've got to take a piece out. Lazim e ku yek bi yek bihêne fehskirin ka xurî ketînê an ne. Dibe her parçekê derbikey ka çi kêmasî heye. Hindek ji wan pêdivî dirînê ne yan bihêne çêkirin ji bo ragirtina wan. Ev cilên xelk tînine vêrê vedigerin salên 1700 a, 1800 a heta 1970an. You can find almost anything on the internet. Tu dikarî her tiştekî li ser înternetê peyda bikî. Hindek pirtûkên me hene ku wextê em li ser tiştekî ne piştrast bîn bi kar tînîn. Eger me wext û dirav hebe, em wê pisporekê dayneyn ku li biwarê belgekirina perçeyan şareza be. Ji bo parastina van cil û bergan karmendên vêrê kaxezên bêesîd û sindoqan bo hilgirtina wan bi kar tînin. This is a wedding dress. Ev kirasê bûka yê sala 1969 ye ku yê yek ji hevkarê me ya berî bî. Ev mozexana Historical Society li devera Hartford 132 sal e heye û bêberamber e û li nav avahiyekê kevnê postê ye li bajarê Bel Air li wîlayeta Maryland. We try to take Em hewl didin dîroka xwe ya berê tomar bikin û biparêzin da ku xelkên piştî me jî bizanin ew kî ne û ji kî ve hatine û îro em kî ne. Geştyarên ku tên vê mozexanê dikarin berê xwe bidine belgeyên dîrokî, rojnameyan, karên destî, moblan û wêneyên kevin. I like history more. Ez hez ji dîrokê dikim her ji berê û pê de. I love seeing old clothes. Ez gelek hez cil û bergên kevin dikim. Dayika min cilên jinan didirût, da ez qedrê hindê bizanim ku çend pê ve diçe heta tiştekî wisa çêdike. Bi taybetî ev kar bo parastina van bergan bi zehmet e. Ev e jî gelek sirinc rakêş e. Ji ber viyana van xwebexşan e ku berdewam in li ser parastina her yek ji van parçeyên dîrokî. Armanc ji handana van xwebexşan parastina van parçeyên dîrokî ye.